کۆمیتەیە نۆبل یا نەرویجی ڕاگەهاند ئەو خەڵاتی نۆبلێ ئاشتیە دەدەت نادیا مراد و دەنیس مکوێگا ji ber hewlên wan ji bo rawestandina tundûtîjiyên seksî ku tên bikarînan weka çekî di şeran û nakokiyên çekdarî de. Nadia Murad bixwe qurbaniya tawanên şerî ye. Wê astengên civakî red kirin ku jinan neçar dikin, bêdeng bin û şermê ji destdirêjiya namîsê bikin dema dibin armanc. Ew zêde wêrek û bicerg bû di gotinên vegêrana derdê xwe û qurbaniyên dî de. نادیا مراد یا 23 سالی بەڕەڤانکارا کێمانیا ئێزدیان و مافێ ژنانە بخوا قوربانیا زێدەگاویên seksî bû piştî Komala Dewleta İslamî Daeş li sê meha heştebaxa 2014 bi ser şingalê de girtî û bi hezaran jin û zarokên êzdiyan girtîn. Piştî çend mehên koletiyê wê şiya xwe rizgar bike. نادیا li sala 2016 hat destnîşankirin weka balyoza niyazpakiyê ya netewênêgirtî û xelatê Saxarov hevbeş digel Lemya Bişar wergirt. Karê van her du bizavkarên helgirên xelatê Nobla Aştiyê ya sala 2018 dê hewlek qayîm be di rêka naştina tundûtîjiyên seksî de li deverên şeran û nakokiyên çekdarî. Serokê nû yê Iraqê Dr. Berhem Ehmed Salih û serok wezîrê li ser çûnê Heyder Ebadî û serokê hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê Nêçîrvan Barzanî û tevaya siyasetvan û karbidestên Iraqê û Herêmê jî digel balyozxana Emerîkî li Bexdayê pîrozbahiyê li Nadia Murad dikin bi helkefta xelatkirina wê bi Nobelê Aştiyê. Rêw rismên dana xelatî wê li dehî meha 12 li Oslo bênkirin li bîreweriya mirina sazkarê Swîdî Alfred Nobel damezrênerê xelatê Nobel li sala 1895.